ام تف مامۆستەیەن خۆیان دبستانە سەرەتایی ئەم باشناس دکن مامۆستەیە بە فەدەکاریەکە مەزن بێگومان دەرس ددنمە ئیجا هەن مامۆستە هەنەک و دەرسێ ئۆنلاین ددن لێ ji xeyînê dersê online mal bi mal digerin hem psikologên xwendevanan hem jî ji bo çareserkirina wan dermanan digerin mamosteyên bi xîret ev car çîroka wan tînim ser ekranê ji bo xwendekar ji dersên xwe nemînin fedakariyeke mezin dikin. Em ji warênin yanî înşallah mijara bin yardımcı. Mamoste û rêveberên mekteba navîn a Migreya Midyatê ji bo berdewamiya perwerdeya xwendekarên xwe vala nasekinin. Mamosteyên mektebê ji bo xwendekarên ku amadehiya hezmûna LGS dikin mal bi mal digerin. Bu deneme sınavını da inşallah çözün, tamam mı? İsal 8. sınıfıma İmam Hatip ortaokul, düz ortaokul toplam 5 öğrencime haya. Av 5 öğrencime yekavir LGS'de. Jiboni halu av naxoşiya uji haya. Zarok almalin nikarin derkemici majimago guavdar nekavin ameyine bawa. Di serlêdanên xwe de him ji wan re test û pirtûkên nû dibin him jî li rewşa wan dinêrin û dersên taybet didin. Sürpriz hoş mekir valla kitaba najmer hanin em jî hazırlanmış LGS bûn em mekteba hatin daran îro müdürê mecmer deneme anîye em nikan derkevin ji malê ji bo wilo anîn em ê dersa xwe malê çalışmış bibin. Xwendekar ji bo wê fedakarî û eleqeya wan spasê mamoste û rêveberên mekteba xwe dikin. Müdürê me kitap meranî ji bo em bixwînin û ji bo em testiyek çözülmüş bikin bo LGS'ye wilo lîseya me qencibê em jê teşekkür dikin. Vallahi me beriya malmê xwe kiribû ondan sonra me deneme jî me em nikan bikin malmê me ji xwe deneme ji me ranî û baş kêfa me hat. Gotineka Hazreti Ali ketebîra min heke kesek herfek min fêr bike ez ê 40 sal bibim koleyê wî perwerde gelekî girîng e. Fîqastim xwe.